Piştî 11 12 sal cara yekem e ji Bakurê Kurdistanê ji Tirkiyeyê şandeyekî wiha tê. Ji bo wê kesên ku bi vê hatina me bi hêsanî kir em gelek gelek ji bo wan spasdar in minnetdar in. Û em hêvîdar in bendewariya me jî ew e ku çûnû hatina Bakurê Kurdistan û Tirkiye ji bo rojava gelek zêde be. Têkiliyên bazirganî, têkiliyên aborî, têkiliyên siyasî û civakî bi Tirkiye re jî çêbibe. Û heta niha di siyaseta Tirkiye de jî wek ku dixwestin rojava weke tehdîdekî pêş bixînin bila werin bibînin ku rojava gelê rojava gelên ku li rojava dijî û siyaset û polîtîkayên rojava ji bo Tirkiye ne tehdîd e wê ji bo Tirkiye jî ji bo pêşeroja Tirkiye jî wê bibe hêzekî mezin. Bi rastî jî qebûlkirin û çûn û hatina şandeya wê hem ji bo Rojava hem ji bo Tirkiye û hem ji bo deverê din jî gelekî gelekî wê baş bibe. Têkiliyên pêwendîn yên dîplomatîk yên siyasî yên aborî em hêvîdar in wê sibê roj ev dorpêçkirina ser Rojava jî wê belav bibe.